Di berdawamiya peymana ji buldarxistina ezmûnên xwendekarên ên li gorî minhaca xwendinê ya berê dixwandin, Komîteya ku ji hêla Desteya Perwerdeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hatiye damezrandin, êro dest bi belavkirina kartên ezmûnan ên xwendekarên qûnaxa navîn kir. Li Qamişlo ji serê sibehê ve bi sedan xwendekar ji bo wergirtina kartên xwe serî li navendê Yekîtiya Mamosteyan û dibistana Ibnê Nefîs dan. Di şûpandina peyvajoya belavkirinê de Rojava TV bi Azad Hesên, hevserokê rêveberiya dibistanên Qamişlo re li ser mekanîzmaya belavkirinê û hejmara kartên belavkirî hevpeyvîn kir. وەک دیرۆکە حژدێ هەیڤا شەشەیە 2025 وەک بیتاقی خوێندەکارên سەفê neha ê minhecên nîzama Sûriya kevin hata wezandin ji xwe di navend wek bajarê Qamişlo hatine hezirkirin navenda amadkirina mamosteya Ibn Nefîs bêjinê de û navenda Yekîtiyan Mamosta ew jî dibistana tîcara ya berê bêjinê de ji xwe wek komîtekê ji Desteya Perwerdeya Herêma Cezîrê hata şeklandin hata avakirin ji bo goser va tewzîyan bîtaqên xwendekarên safê neha werna wezandin ji xwe ser du roja hatiye belavkirin ji saet 8 heta saet 5 esrê navend vekirîne ji bo tewzîya va bîtaqa. Her wiha li kantona Raqayê jî Desteya Perwerdeyê êro sibehê dest bi belavkirina kartên ezmûnan li xwendekarên dibistana navîn kir. Xwendekar bi awayekî rêkûpêk gihîştin navenda belavkirinê û di nav tedbîrên ku ji hêla rêveberiya dibistanan û karmandên xwendinê ve hatine girtin, kartên xwe wergirtin. Hêjayê gotinê ku pêvajoya radestkirina kartan bi awayekî şexsî tê meşandin, piştî ku xwendekar belgeyên wekî nasnameya kesayatî an belgeyên fermî pêşkêş bikin. Li gorî Desteya Perwerdeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê belavkirin dêl ser du rojan 18 û 19 Hezêranê dewam bike.